Hunermendekê bi nav û deng li her çar parçeyên Kurdistanê rol û seng û karîgeriya xwe heye. Deng û awaz û peyvên wî li ser hizr û mêşkê hemû kurdperwer û niştîmanperwerekê hene. Hunermend Eyaz Zaxoyî li sala 1961 li taxê Qesaban li bajêrê Zaxo ji malbateka hunerdost û stranbêj hatiye ser dinyayê û dest bi jiyanê kiriye. Malbata hunermendê hêja yê wexerkirî Xwedê înşela cihê bikite biheşta verîn Eyaz Yûsivî malbatekî nasyar e li bajarê me yê Zaxo dibêjinê mala Elî Şemama, Ehmedê Elî Şemama. Babê wî Yûsif û her wisa Elî hindîn dengxweş bîn her du. Ewan şi'rê tewhîd digotin, tesewuf. Yê tesewuf digotin, yê Xanî û yê Cizîrî û ev tenê yê tesewuf in û ewan awaz dikir. Ew ji binemalekî dengxweşan e. Bavê wî, bapîrê wî, mamêt wî hemî însanê folklorbêj bîn, Quranxwîn bîn, bangdar bîn. Ji ber vê çendê ew vê Nav xêzanekê wisa da mezin bî hemî şêweya ew jî yeke ji wan dengxweşa bî. Qonaxa seretayî û navinciya xwendinê li Qutabxaneya Ehmedê Xanê li Zaxo temam kiriye. Dîvda içîte amadeya kiştûkal idxînît. Eyaz biçîkatiya xwe wextê zarok gelek. Qencî li hevalê xwe dikirin û ewî hindek îbdaat hebîn yanî evrandin dikir. Tirimpêl çê dikirin têl têl nîn ew têl çi mîne têlî. Wisa bad da pleysî filan bê wendê dê dê teslîmê kesa can te îsaf viyaba te debabe viyaba te paz viyaba te qumare viyaba te zanî eya jî wisa çê dikir. Vêca bi çîkêt mehlê pêxinî bîn. Qutabxana Ehmedê Xanê ew bi xwe digotinê Zaxo Saniye. Zaxowa duê du qutabxane Zaxowa bîn ola û saniye. Piştî hingê ew di nava ra kirin denadin ser Ehmedê Xanê. Evel ta gerekek bijinê gundikî evel gundikî ew cihê xwendina vî hunermendî ye Eyasî. Ew jî wek her kesekê destpêka wî qonaxa seretayiyê li Ehmedê Xanê bî. Piştî hinkê hate navinciya Bedirxan û piştî hinkê ji wê dirkê çû Amedeya Kuştûkalî. Li wê dirkê bi rastî piştî texerrij bî hingê xelkê dibirine eskeriya Zoremlî. Eyas Zaxoyî Pişt re ji ber leşkiriya bi zorî bi neçarî ve çîte di nava rêzên leşkirê Iraqê de bo demekê di nava leşkirî de dimîne. Rehmetî Eyaz yek ji wan bî ke çû eskeriyê. Li wê dirkê wekû pileyek dane wan e çunka derçûyê kiştûkalê bî. Eyaz derçûyê amadeyiya kiştûkalê bî yê ziraê. Û di wextê xwe de gelek kes hatine wergirtinê li bo eskeriyê ew jî êk ji wan kesa bî û çûy bûye esker û rutbe yanî necmek wergirtibî weke mulazimek. Eyas her ji zarokîniya xwe heza stran û miyûzîkê hebû. Xêzana wî jî wek bab û dayk û xwişk û bira Digel wî hemaheng û hevkar bûn. Eyas wextê hatiye meydana stranê de ez hingê stranbêj bîm. Stranbêjek yanî fermî wekî bê. Min stran digotin û ahenga li erda li ciha em gel hevalê dixwe taban. Eyas çavlêkerê min bî. Bişar Zaxoyî jî kurxalê wî ye û Seyda Semîr jî hem xizmê wî ye. Ber vê çendê ew di vî ecwayî de mezin bî û ew stranên wan hemî ji ber bîn û ji bilî ku weke di mala xwe de çendîn stranên folklorî ji bav û bapîrên xwe wergirtibîn, ber hindê em dibînîn yanî wek xezînekî folklorî û strana hevçerx. Heta ku mezin bî weke qamûsek kirê hat Eyaz. Yanî stran nebî Eyazî nedizanî Ku ev strana henî bêştin û gelek taze jî digot û dengekî xweş hebî. Heta em jî gehiştînê me berhemekî nîbûyî çêkirî. Bab û bapîrên hunermend Eyaz Zaxoyî jî. stranbêj bûne û du birayên wî jî bi navên Remezan û Xeyrî dengxweş bûn. Xwişkê wî hem yêtmayîn, du bira jî yêtmayîn. Birak wî navê wî Remezan e. Ew jî stranbêj bî, gelek baş dengekî xweş hebî. Wê li Amerîka ye. Belê tîpa Duhok ya mûsîqî mamosta Dilşad Mihemed Seîd û ew korala li gel bi rastî ewan jî pitir gehişte di qonaxek dî de û gele deng veda. Eyas wesaf min ve hate girêdan. Daêtin malê sekte me ez nivistîme. Ewî dîraset dikir ku hunermend çawa ye. Wextê binbit, wextê rabit, wextê rînit, wextê gel êkê baxivit her çavê muhîm e. Bes xwe giran ke nebade awirî çavan. Ji bilî wan stranan ku digel tîpa Duhokê tomar kirîne, Eyaz xwedanê sê kasêta ye. 32 stran hene. Êkem strana wî bi navê Bes xwe giran ke nebade awirên çava. Ewî hîviyek hebî ku bibite hunermend. Hunermendekî mezin û berniyaz. Wela ew bî paşî hatit meydana hunerî de Kekê Bişar Xwedê jê razî bitin, emrê wî dirêj kir înşallah. Ewî du sê stran danê. Her wesa min jî kindek stran danê. Her wesa hende hevalê dî ew jî vê erkê rabîn rastî. Her yek ji rexê xwe ve me de'ma Eyazî kir. Ne yekem stran e bes berhemê wî ye yê sala 83. Ew jî li gel deh stranê dî 12 stranê dî min ê bûyî dirust kirîn. Yek ji wan a ew strana ya te bi got nûke gotî bes xwe giran ke nebade awirê çava û gelek stranê dî ji min ê bûyî dirust kirîn. Behra pitir ji stranê tu ji awaz û hozanê min in. Min dî cara ewilî min dî. Eyaz Zaxoyî, Strana min dî cara ewilî Çîroka viyana wî ye bo welat û niştîman û xakê xwe. Hesen Meş bi sor Zaxoyî gulê bî dibêjin ew çîroke min çîrokek wisa hebî min çunka şi'ra wî ye û awaza wî ye. Di ber hindê ca em dibînîn wekû Bişar Zaxoyî dema miqabela xwe de behsa vê stranê kirî got, Min yê bi xwe çêkirî, bi Kurdistanê çêkirî. Min dît cara ewilî behsê wê çendê dikitin ku ka evîndara wî ye, ka destgira wî ye, ka eşqa wî ye. Cara ewilî kayê dîtî. Çavê wan a bi êk û du ketî bişt min dît cara ewilî min hejê kir ji hemî dilî. Çavê me keftine êk, gelek axiftin li gel êk. Dadilankî bihejîne, bihejîne lay. Kurê sava bixe. Strana Landik, Ev strane li salên hefteyan de hatiye darêştin wek hozan Işlayê Ebdulezîz Silêman ve. Belê li sala 81ê hatiye jenîn û gotin. Landik bi rastî hozan û awaza mamosta Ebdulezîz Silêmanî ye. Di serdemekî wisa de bi rastî xelkek hemî derbeder bîn miletê me û pêşmerge bîn û dîrî malê xwe bîn. Ev strana henê jî di vê qonaxê de gele deng veda. Ev strana henê min ê durist kirî çunkî ez mêvan bîm li malekê min jinkek dît landika landikê tejîn tu biçikek tifalê tê de û dinya baran ew befre û wê digirîtin ew zarok ew bo min bî egerek ku min ew stran durist kir û min da Eyazî û Eyazî yê gotî û xelkek hejit kir gelek. Dipejîne, dipejîne, destmala li destî bihejîne. Strana dê bihejîne, ev strane jî peyv û awazên wê Işlayê Ebdulezîz Silêman hatîne dariştin derbarey dehwatên kurdî û Filiklorê kurdî hatiye gotin. Ramana Kurdistanê tê re dît. Çimkî behra pitir stranê min beşartî ne, wekî dibêjin ne êkser in. Ez behsê Kurdistana xwe dikim. Heker dinya hemî gul bin, gulek tenê besî min e. Ji pey vê. Kekê min ê ezîz Ebdulezîz Xeyat û awaz ya min e. Sala 83 di berhemekî xwe de ew stran îna xwe. Strana Çoxik, Ev strane stranek filiklorî ye, behsa filiklor û keltûrê kurdî diket, li sala 1984 hatiye tomarkirin. Her hozanekî dareştiba her wekû wekû klîpeke ta ber çavê mirovê her ku mirov serê çûye di Kurdistanê. Yani ev resenatiya het awaz û hozanê te Mamosta Ebdulezîz Silêmanî bi rastî dema mirov guhê guhdarî diketin her wekû mirov çûye di Kurdistanê. Ber vê çendê ev stranê tenê jî hemî her wek miletê me xwe tê de dît û gele deng veda û hezê kir. Çoxik stranekî folklorî ye yê bab û bapîrê me ye. Bi bejn û bala lawikê kurda hatiye gotinê. Bi cil û belgê kurdî çoxik wek êlekekê ye. Dikevte ser milêt zelama cihêla. Her deverekê jî rengek wî heye. Sirûda Newroz. Çîrokek balkêş li pişt heye, behs li hebûna miletê Kurd diket, behs li azadiya miletî diket. Gelek heş hindê dikir ku biçe di xizmeta kêşa Kurdî biket. Vêca bi vê rêkê şiya. Her çende bira wî yê şwî master Remezan yê li Emrîkayê nûke. Ewî wek pêşmerge bî li li çiyay. Bija ewî ji diviya feqîrî eyn wek bira xwe biketin. Xizmeta kêşa Kurdî biketin û pirêka stranê. Dema me ênayîne xwarê bi dengê Eyasî rehmetî yek car deng veda û heta nûke bîye wekî dibêjin brand her Newrozek bête minaseba Newrozê bête kirin. Biçîk û mezin vê stranê ketiye ser dêvan û ji ber kirîne. Derbirîna min û qesêt min û awazêt min, hizr û bîrêt min min ê darê hiştîn bo vê strananê û gelek bi nav û deng genoke li Kurdistanê li Newroza bêjne biçikê mezin û zelamê mezin û jinkekê bitkî bit Newrozekê bêje dê bêjit Newroz hatî bi gul û rîhan cejna me ye li 21ê ew Newroze bîka ciwan Agirî hilkin serê rêkê, yadgar e ji bab û bapîra. Sirûda Şehîd, Helqolawê hestê niştîmanî û kurdperwerî ye il def eya Zaxoyî. Wî viya ye şehîd her tim binemirî bimîneve di hizr û bîrdanka takê kurd. Li mehrecanekê min Eyaz dît, got ez stran bêjim û dengê wî min guhê xwe dayê, dengekî gelek xweş bî û min bûyî dest bi strana kir min stran. Min yekem stran jî min dayê strana Şehîd Çava Veke, ew jî me du kesa ew stranê dirust kirî. Destpêka wê Seydayê Hebîb Keleş silavêt min bûyîne û berhemî yê dîv da jî du meqte'ê dî jî min ê bûyî dirust kirîn û tomar kiriye li Îzgê Kurdî li Bexda. Belê Hebîb Keleş xwedanê çendîn pertûka Yekî ji serkirdeyê partî ye. Bi rastî ew jî xebatkerekî kevn e. Gelek xebatê kirî li devera me û xelkê Batîf e. Bi rastî heta nûke jî berhemê wî berdewam in û hemî ser Kurdistanê û pêşmergeyê û êş û azarê vî miletê me ne. Eyaz Zaxoyî digel çendîn hunermendan kar kiriye bo sazdana stranan. Mîna Sebah Zaxoyî û Ebdulezîz Silêman û Semîr Zaxoyî, Beşar Mihemed, Segvan Ebdulhemîd, Bedirxan Sindî, Ebdullah Husên û heta dûmahîkê. Bi rastî heker em palpiştê serekî bêjîn teme tilê destan e. Bes xelkekî piştî hingê gelek derketîne Dibêjin me jî ew dê kirî. Bi rastî her kesekê xizmete kirî bit me hemiya palpiştiya van deng xweşeyê kirî me yê gihandiye ku ev rike hunerê wan biye qutabxane û neyê teşbîr kirin. Govendê li gundî giriya Govendên li gundî giriya. Peyv min ji bîr kîn rastî ev henda sal e yanî. Min çu carê jî negotiye. Lê heke disa çavpêkeftinek bit an kes pirsyar bikit. Destpêka Eyazî jî wek ku biçûk li merkez şebab em dibêjinê bingehê Cihêla, Seydayê Ferhad Bazî ew jî û muzîkjen e. Seyda Sebah li wêrê kar dikirin, Eyaz û Erdewanê li defana qutabî bîn, yanî ewana jî beşdariyê di çendê kirî lazim e heqê wan jî neyête xwarinê. Bes eger xêr kes bêjit wallah min ê bo Eyazî kar kiriye ez dibêjim nesaxiyek e û ne taze ye vê qesê bêjtin. Eyaz Zaxoyî çend stran hene yên filiklorî bi awayek duqolî Digel şehîdê hunermend Erdewan Zaxoyî. Mamosta Semîrê li gel me, her wesa Tehsîn Taha û Fuad Ehmed e, Seîd Gabarî ye, Şakir Akirê ye, Kemal Akirê ye, Salih Amêdî ev hemî stranbêjê di berê Mîran Herkî ev ê tenê hemî bi rastî em herdem wan helkeftê ku ahengê di serê sala ayî de em bi wê kom dibîn. Û ew berheme hemî me pêk ve tînin xwarê. Eyaz gelek bi folklorî ve girêdayî bî. Eyaz stranên folklorî gelek zanîn weke heyran xelkê gulê bî heyranî dibêjtin, heyranekî gelek xweş dibêjtin wekî strana ez ê çi bikim dayê dibêjtin wekî strana Yadê rebenê ev strana ewê diye yadê êvare roj çû ava ew dibêjin hemî stranê folklorî Eyazî dizanî. Li sala 1982 li Zaxo Eyaz kasêtekê tomar diket ku ev kasête pêk dihêt bi çendîn stranan mîna Eger dunya hemî gul bin, Hay berde hay berde, çi tevne, meqamê mêremê, bestey Paznîl. Ger nêçîrvan ji nêçîrê birevêt çi bikim ez? Ev jî ji peyvê Doktor Bedirxan Sindî ye û awaz min ê deynayê bûyê. Ew hema bi odê hate tomarkirin. Wek min gotî te bû mirasilê Radyoya Kurdî li Bexda me tomar kir. Me kire diyarî bo wan ew bî li wêrê deng veda. Bes piştî hingê ew hemî ev stranê te me dubare kirine ve bû bavê mêvanî tomargeha wî ya Mihemed Arifê Cizîrî. Ev berheme bi rastî bavê mêvanî pê re bî hate belavekirin. Û kasêtek wî jî folklor e. Folklorê gotî. Û kasêtek li dayê bî min bi xwe not bî ew cayê not deqîqe bîn yanî saet û nîv bî. Hindî tu bêjî stranê folklorî ji te de hebîn bes hindî xelkekê ji me Hinda kir, nizam çilê haçe li hêviyê ne heta em bimrîn, şinîka wînin derê ez nizanim. Eya Zaxoyî di destgiriyê de bû digel keçikekê û berheviyên veguhastinê dikirin, lê beriya dewata xwe nesax dibît. Em ji ahengê zibirîn, ew bî piştî hingê çû bi xwe îcazek nesaxiyê wergirt û hat çend rojek li malê. Piştî hingê çû miracaxa xwe kir, wekî dibêjin da îcaza xwe nîkiteve. Ew bî li Mîsilê nexweş ket û birayê wî mizamit bî li her misteşfa Mîsil Eskerî. Li wê dirkê hate nivandin û her li wê dirkê hate wexerkirin. Zad nedixwar. Zad nedixwar. Û gel zadek xarî ba jî da amanê xwe û kevçikê xwe bi destê xwe şût. Ji paqij dikir şîşt û dayîna wê. Got min gotî Eyaz tu bo çi wa dikî? Biçikê min got Eyaz ê wa diketin amanê xwe şût. Min gotî tu bo çi wa dikî? Got xwe de ev edetê min e, xwe li malê jî ez wisa nim. Me nezanî çi mesele ye, heta paşê jî nîmizanî. Eyazî gelek stran ji min daxwaz dikirin eyb xwe yanî çîrokê strana Evîn, evîndar bî Eyaz bes evînayî min dizanî ka carê kî ye. Min evîn, evîna wî dizanî kî ye. Ew jî nemaye noke li dinyayê nemaye. Ji qehr û qehrê di Eyazî de nesaxiyek bûye çêbî û emrê Xwedê kir çû. Eyaz Zaxoyî çi car stran bo rijêma gorbegora Be'es negotine. Di heman dem de gelek givaştin li ser dirust dikirin, belê ew çi car neçû jêr wan givaştinan. Bera piter heş hunerê xwe dikir, heş miletê xwe dikir, heş kurdayetiyê dikir. Çendîn cara jê hate daxwazkirin ku ew stranekê bi rijêmê bêj ne negot û gewriya xwe bi rijêmê pîs nekir bi navê wan e. Ber vê çendê ew her dem heş strana folklorî kiriye Behra Pete, dîv da strana siyasî, dîv da strana evînî. Hunermend Eyaz Zaxoyî li sala 1986 li bajarê Mûsil wexera dawiyê diket. Termê wî bû cihê ji dayikbûna wî ithêt veguhastin li goristana Zaxo ithête veşartin. Zabitek ew midîrê Ew meclis tehqîq hebî heçî mesela yek mirî bo an yek nexweş bo an meclis tehqîq ser çê dikirin. Ew xwe got got min bi xwe yê nivîsê tederrun ri'ewî esbab el-wefat. Min telefon rakir Eyazî got ez neşêm telefonê bigirim destê min nagire telefonê bigirim ez hemûyê bîme hestî û çerim eger tu bê zaxo min bibînî evroke tu dê min bînî gerdena min jî aza kete bo min gelekê kirî û stranê min yê dî Evêt mayn bide birayê min Farisî ew jî emirê Xwedê kiriye nemaye. Ez negehiştimê roja dîv de tu miritin ez heta hatime zax û ew ê veşartîn. Em hemî hevalêt wî jî şanaziyê wan berhema dikîn ew ê wî dengê xwe gotîn. Çimkî bi rastî berhemek di pişt xwe rahêla bigire strana folklorî û strana hevçerx û strana siyasî xizmeta strana kurdî gelek kir. Û bi rastî weko pêşmergek em ji şên bêjîn berevanî ji hunerê kurdî kir. Zadêlankî bihejîne bihejîne lay Kurê sava bixewîne binêvîne lay Zadêlankî bihejîne.